Hesen Îsmaîl Yûnis Omêdî me, xelkê Omêdiyê me. Ez malê 1965 im. Me nava 35 sal heta 40 sal eşûrê tehînê. Ez marûf im Ebu Elî Omêdî. Ez ji zêra tatim û çim çima Omêdiyê welo min li zoxo. Çima Omêdiyê tatim û çim xwe meteqa gulî û bê oşa. Meteqa mî oşê tehînê lê nîne. Min jî bexwe de fikirek min bexwe de wilo oşê tehînê lê meteqa divekem vêrê. Me jî ev oşê vekî oşê tehînê xwe moliye. Yo bê bê sexte bihîle kuncî cemî di menteqê ne kuncî yo menteqe hoyîk yo yo nehlaya yo guherêzê yo balava yo kuncî yo menteqê ya hîne kolo û xumûlî em çêdikin. Ev cûwe têj ovo rûy ova ko poquj e zalal ova ko ti ovê pîs û cûk û mûcûk nehêne ser vê ovê. Ev ova poquj e gelek poquj e. Tê te rûy tê te kutelê. Belê. Piştî em kuncî dixwe dikeyne ovê teqrîben şevek û roj em dikeyne bilkê di ovê de nimînîn. Piştî em taze diqutîn. Piştî em xemîre dikeyn. Piştî em şîrîn dikeyn. Tînîn tewîne firnê em diqelînîn. Piştî em hizoze dikeyn. Piştî em bend dikeyne ew şîr dikeyne tihîn. Ev oşê ev ev oşe kunciya ecnebî qebî naket. Îlo kunciya menteqê bît, kunciya mehellî bît, kunciya xwemolî nebît, oşê me nahêlît. Îlo oş kunciya lo bît xwemolî bît. Û bi tê te qelandin û bi avê tê te hêlandin. Kunciya me nahête, tehînê me nahête sotin. Xwedê teqrîben ev e şev û roj û teqrîben nêzîkî 600 700 kîlo tehînê tê te çêkirin. Teqrîben ser bihê saetê kîlo taneke tavê te wêrê ser tavê tehîn. Belê. Sê çarîka taneke jê tê, sê çarîka. Taneke 18 kîlo ye. Tehîneke xwe wekî çeroşî wekî ovê ye. Belê. Emê me tê te firotin çi te Heblêrê, çi te Silêmaniyê, çi te Mesîfî, çi te Tirko, çi te Bexda. Çita Dubay, çita hemî edo, hemî edo çit. Xwe heta Amerîka, Kanada, Avustralya min bi cemaetê evdî tavsiyeke min bo virê kirî. Belê. Û teqrîben eva şûlê min teqrîben 35 sal heta 40 sal ez vê şûlê dihînê em dikay.